پڕۆفیسۆر گرایم بارکەر سڵاو ڕێزم بۆت هەیە. بینەرانی بەڕێز، ئەمە سەرۆکی ئەو تیمەیە کە خاتوو زێتیان دۆزیەوە لە ئەشکەوتی شانەدەر. سوپاس بۆ ئەم دەرفەتە. دیارە دۆزینەوەی مرۆڤی نیاندەرتاڵ لە جیهاندا یەکەمجار نییە، بەڵام دۆزینەوەی زێت بۆچی ئاوا بوو بە بۆمبێکی ناو سۆشیال میدیا و جیهان پێوەی سەرقاڵە؟ Du sedemên sereke yên giringiya Şaneder Zêd hene. Yekem, eşkere ye tişta ku belgefîlm û karvedanên wê nîşan da, ew e ku Şaneder Zêd wiha li Kurdan kir ku kelepora xwe ya zengîn binasin. Kurdan ew nola diya xwe hesiband. Tiştekî balkêş e ku tu bibînî çawa Şaneder Zêd û Neandertal bûne beşek ji nasnameya Kurdan. Bi dîtina min ev beşa yekem e, çimkî tê wateya ku Kurd dê kifş bikin ku ne tenê Şaneder Zêd, li şikefta Şanederê jî çiqasî giring e. Vedîtinên Profesor Sulukî di salên 1950 an de û vedîtinên me jî giring in. Tiştên ku ji aliyê me û Profesor Sulukî ve hatine vedîtin tiştên kempeyda ne. Em hêvîdar in Ku navendeke baş, navendeke ji bo serdanîkirina xelkê bê çêkirin da ku vê dîrokê tê bigihin. Û her wisa kar li gel Rêveberiya Giştî ya Şûnwar û Rêveberiya Şûnwarê Soranê û berpirsên hikûmî bê kirin, Ji bo amadekirina dosyeyekê li ser şikefta Şanederê bo UNESCO'yê. Da ku şikeft bibe cihekî kelepûrî yê cîhanî. Li Kurdistanê tenê yek cihê kelepûrî yê cîhanî heye ku ev jî Keleha Hewlêrê ye. To be a World Heritage Site. Spas, بەڵام من کارم بەوە نییە خەڵک لەسەر ئاستی. بلا ez berdewam bikim. بە ئامۆزای خۆی دەزانێ، بە پووری Ez dixwazim zelal bikim. بەڵام وەڵامی تۆی ئارکیۆلۆژیست بۆ من گرنگە. ئایا تۆ هیچ ڕایەڵەیەک دەبینی لە نێوان خاتوو زێد کە بە مرۆڤی نیاندەرتاڵ یا مرۆڤی شانەدەر ناسراوە لەگەڵ ئەو گەلە خاوەن شارستانیەی کە پێی دەڵێن کورد و سەر بە مرۆڤی هۆشمەندن، سەر بە گروپی مرۆڤی هۆمۆ سایپیانسن. There is a relationship because تێکلی هەیە. Çimkî em vêga bi rêya cînan dizanin ku Neandertal û mirovên hişmend koka nejada me ne. Hin hêmanên têkilbûnê hene. Di me hemûyan de 2% heta 4% DNAya Neandertalan heye. باشە بەس لە ڕەنسەنگاویدا هەیە یا لە گرایم بارکەریشدا ئەو DNA هەیە؟ واتە بەس لە مندا هەیە یا لە تۆشدا هەیە؟ پیچێک دە me de heye. Di her kesî de heye. Mirovên hişmend ji Afrîqa hatine. Hemî mirovên hişmend ji Afrîqa hatine. Mirovên hevçax ku li başûrê rojavayê Asya û Ewropayê dijîn û yên ku çûne Amerîka jî, di me hemûyan de rêjeyeke kêm a DNAya Neandertalan heye ku vedigere berî 50 bo 100,000 salî. ئەم قسانەی تۆ بۆ من زۆر گرنگە، کەواتە لە یەک سەردەمدا مرۆڤی نیاندەرتاڵ و مرۆڤی هۆشمەند لە یەک سەردەمدا هەبووە، کەواتە پەیوەندی سێکسی و جووتبوون و وەچەخستنەوە هەبووە لە نێوان مرۆڤی هۆشمەند کە داپیران و باپیرانی ئێمەن لەگەڵ نیاندەرتاڵەکان، جووتبوون ڕووی داوە؟ وەکو ئارکیۆلۆژیستێک ئەمەم بۆ ڕوون بکەیتەوە. Divê çê bibe. Çimkî pisporên cînan rêjeyeke kêm ya DNAya Neanderthalan di hestiyên mirovên hişmend ên pêşiyên me de dîtine. Ew mirovên hişmend ji rojavayê Ewropayê çûne Rûsyayê. Loma di serdemekê de ku bi baweriya me di navbera berî 50 bo 100,000 salî de ye, divê hin têkiliyên seksî hebûbin. Em nizanin têkilî çiqas bû. Em tiştekî di vî warî de nizanin. Lê eşkere ye ku di derdora bi dawîhatina serdema Neandertalan de bû. Neandertal û mirovên hişmend ku em jê re dibêjin mirovê hevçax ango mirovê hişmendê kevnar divê rastî hev hatibin. Hev dîtibin, dibe ku hin ji wan jî tundûtîjî bûbin. بە ڕاستی بۆچی ئەم ژنە ناونراوە زێت؟ کێ ناوی نا زێت؟ هیچ background ێکی هەیە ناو لێنانی زێت لەم کەللەسەرە لە مرۆڤی نیاندەرتاڵی شانەدەر؟ بەلێ. پرۆفیسۆر سولوکی di navbera 1951 heta 1960 de bermahiyên deh Neandertalên jin, mêr û zarok dît. Ji ber vê, Şaneder ji şûnwarzanan re giring e. Piştî kolandinên wî ye, çimkî ew yek ji mezintirîn komeleyan bû. Me bermahiyên kêm yên hin Neandertalan dît ku wî dîtibûn. Li cihên ku wî nekarîbû kolandinê lê biqedîne. Bo mînak, piştî sala 1960 wî xwestibû vegere lê nekarîbû. Me karîbû bermahiyên du yan sê Neandertalan bibînin û baştirîn bermahî ya şaneder zêde. Me tenê beşa serî dît. Li serê wê heta dest, navteng û lingên wê Komeleya Profesyonel Silûkî ev dîtine. Li gel navdartirîn hestiye peyker ku Silûkî bawer dikir ku bi gulan hatiye veşartin. Em jê re dibêjin Şaneder Zêd. Çimkî em vêga vê dinasin. Me navê wê danî Zêd. Çimkî ji pêşî ve Profesor Silûkî hejmarên romanî bi kar anîne ku li hemberî yek, du, sê, V, I, I, I heye, deh bi kar aniye û deh dibe X. Paşê me hemûyan hejmarên erebî bi kar anîn da ku em tevliheviyê çênekin û hejmaran bi kar neynin ku wiha bê fikirîn ku yek ji yên din e. Me zêd hilbijart da ku em bêjin cuda ye û ji perçeyên ku me dît em ji peywendiyên vî ne piştrast in. Û ji parçeyên ku me dît em ji peywendiyên wî ne piştrast in û eger heye ku beşek wê beşek be ji hestiyên ku Profesor Silûkî dîtibûn. بەڵام ئایا هیچ پەیوەندی و ڕایەڵەیەک هەیە مەسەلەن لەوانەیە ناتێگەیشتنێک یا هەڵەیەک ڕووی دابێ، هەندێک لە پسپۆڕە کوردیەکانیش نیشانەی سەرلەقاندن دەرەبڕن واتە واتە agreement واتە ڕەزامەندی. حەزەکەم جەنابت ئەم سەرنجەی ئەم پسپۆڕانە بگەیەنیتە ناولێنانەکە. چونکە ڕەنگە جەنابت بەهۆی کنە و پشکنینەوە کە ئێستاش لە ئەشکەوتی شانەیەری مەجالی ئەمەت نەبێ. یەک لەوانە سۆران حەمەڕەش مێژووناسێکی کوردە، هەروەها دکتۆر زێد، هەروەها دکتۆر مامۆستا کەیفیش، هەروەها جەنابی دکتۆریش. گوێ لە سەرنجی ئەمان بگرە مامۆستا سۆران، هیچ تۆ ڕازییەکا وەکوو مێژوونووسێکی کورد ئەو وەڵامەی بەڕێز بارکەر؟ خۆی زۆر ڕوون نەبوو وەڵامەکە ئەو سەرەتا وتی بە. ئەتەوێ زیاتر بۆت ڕوون بکاتەوە؟ من خۆم هەندێک قساکەم و دوای حەزەکەم ڕوونکردنەوە با ئەو وا وا تێگەیشتم سەرەتای ناونانەکە بە ژمارەی ڕۆمان یانی number ژمارەی ڕۆمان کە یەک و دوو سێ بوو شانەدەری یەک و دوو سێ دواتر. ئەمان زێتیان ناوناوە بەس تێنەگەیشتم پەیوەندی بە عەرەبیەوە چی بوو بەڵام ئەوەی کە ڕوونە من ئەوەی ئەم چەند ڕۆژە یانی بەدواداچوونم کردووە لەوە ناچێ هیچ پێشینەیەکی ئەم ناوە هەبێ هەر ناونراوە زێت واتە هیچ مانایەکی نییە جا ئەوە ئەو خاڵەیە کە لای من گرنگە ئەبوایە. بەڕێز بارکەر مەبەست چی بوو ئەوەمان زیاتر بۆ ڕوون بکەرەوە ئەگەر لە ڕووی ئەی ئەلف با تاسائیشەوە بێ ئەمە هەر هەڵەیە هیچ پەیوەندیەکی لێکچواندنێکی ئەم ناوە لەگەڵ تیپی عەرەبیدا نییە، ئەمە لە کوێوە هاتووە؟ پرۆفیسۆر سلوکی دeh نیاندارتاڵên jin، mêr û zarok dîtibûn. باشە. هەموو لە شانەدەر. Û ji yek heta deh hejmar li ser wan danîn. Belê li Şanederê. Em ne piştrast in ji têkiliya Şaneder Z bi koma Neandertalên ku Profesor Sulukî ev dîtibûn ku yek an du metir li ser Şaneder zêd in. Loma me navê vê kir zêd çimkî tê wateya ku ev bi temamî ji yên silûkî cihê ye. Çend metir çend metir şanedertan qûl kir ta zêdtan dozîyewa, ta em jinetan dozîyewa. Şaneder Zêd nêzî heşt metran li jêr asta rûyê erdê bû. پێشبینیەکەن لە ژێر ئەو چینانەی تر کە لە ژێر هەشت مەترەکەوەیە مرۆڤی تر هەبێ؟ و ئایا ئەوێ شوێنی ژیان بووە یا گۆڕستانی مرۆڤەکانی شانەدەر بووە، نیاندەرتاڵەکانی شانەدەر بووە؟ بەلکی پرۆفیسۆر سلوکی 14 مەتر کۆلاند. کامیانە گۆڕستان بووە یا شوێنی ژیان؟ ئەم پێنج مترên din ji Neandertalên ku hatine dîtin kûrtir û jêrtir çûn. Goristan peyvek çewt e. Çimkî em behsa nêzîkî heşt bo neh metir kûrahî dikin ku çar bo pênc Neandertal û gulên cenazeyê tê de bûn û Şaneder Zêd jî di vir de bû. Lewra dibe ku bêhtirî bi sedan sal li navbera wan hebe. Neandertalan berî dora 75,000 salan laşek li vê şikeftê veşartine. Dibe ku piştî du nifşan vegeriyabin heman şikeftê û heman cihî û termekî din veşartibin. Her wisa nifşekî dîtir jî heman tişt kiribe. Loma çewt e mirov bibêje goristan bû. Çimkî em behsa pênc şeş Neandertalan dikin, Dibe ku 500 sal di navbera wan de hebûbe. Lê ya giring bîranîn û çanda Neandertal e. Şikefta Şanederê cihekî taybet bû ku lê vegeriyane û bîranînên wan lê hebûn û cenazeyên xwe tê de veşartine. بەڕێوەبەری شوێنەواری کوردستان ئەڵێ نزیکی پێنج ساڵی ئەوێ بۆ گەڕانەوە. تۆ ئەڵێی چی؟ ئەمە کەی دەگەڕێتەوە بۆ هەولێر؟ Ev vedîtineke pir balkêş e. Ji lêkolîna vî qoqeserî gelek zanyarî tên bidestxistin. Di van lêkolînan de zanayên ji gelek welatên cihê beşdar dibin. کەی دێتەوە بۆ کوردستان؟ چەند ساڵی دەوێ؟ بۆ ئەوەندە ساڵی دەوێ؟ خۆ الحمدللە چاک کراوەتەوە و نراوەتەوە بەیەکەوە و عالەم بیرێکا و خەڵکەکە حەز دەکا بیبینێ و. Kengê û çima bi zanistê ve girêdayî ye. Ev zanistek e ku di warê navdewletî de giring e û divê Kurdistan pir pê serbilind be. ئەزانم بارکەر گیان بەڵام شتێک کە ئەبرێ بە ئاسانی بۆ ئەوەنە زەحمەتە بیەنیتەوە. Qoqeserê Şanederzê dê vegere û dê ji niha pir navdavtir be. Dema ku belgefîlm veşiya, xwestekê giştî çêkir. Lê li seranserê cîhanê guhdaneke zanistî jî heye. Bi nerîna min pênc şeş sal jê re pêwîst e. Li gorî min eger rojekî were diyarîkirin û lêkolîn nîvco bimînin dê zirarê bide Kurdistanê. Em توێژەرانەی کورد بزانم چ پرسیارێکیان هەیە کە زانیاری سنوورداری من درکی نەکردووە، با گفتوگۆی تۆ و ئەمان بێت. پرسیاری زانستی ئەوەیە تا ئێستا ئەوان گەشتوونەتە نەتیجەی ڕاڵف سۆلکی یان هێشتا هەر لە سەرەوەن؟ چونکە ڕاڵف سۆلکی زیاتر لە 14 متر هەڵکۆڵینی کردووە لەو ئەشکەوتە. ئێ با وەڵامەکەت دەستگیر ببێ، فەرموو بەڕێز بارکەر. Have we found more than Selecky or less than Selecky? Silûkî çaleke mezin kolandiye. Ev bersivek e. Selecki made a very big excavation. Wî gelek kolandin kiriye. Selecki excavated. 14 metr koland. Ev cureyekî şûnwarnasiyê ye ku em niha nikarin bikin. Çimkî divê em gelek rêbazên zanistî bi kar bînin. Em hezaretan لەبەر ئایا پرسیار ئایا پرسیار ئەو لە ساڵی 51. Loma kolandina me pîçek e û nêzî deh metreyan de. Li gel wê jî çala silûkî heye. Me gelek rêbazên arkeolojîk yên cihêreng keşif kirine. Ne rast e meriv bibêje ku wî yan wî gelek tişt dîtine. Wî çalekî pir mezin koland û me jî gelek tiştên balkêş dîtin. Em bi gelek zanistên ku di dema silûkî de nebûn di çaleke biçûk de bûn. Em li tiştên organîk geriyan. Her tiştê ku wî kolandiye û dîtiye, tiştên hişk û req in. Em wan di amorekî de dişon. 70 ساڵتان تەمەنە لەو 70 ساڵە تەکنۆلۆژیای دنیا یەکجار پێشکەوتووە یانی ئەو کات ڕاڵف سۆلکی ئەنجامەکانی جیاواز و باشترن تا ئێستا. بەڵێ. بەڕەئی من دەبێ بەڕێوبەراتی گشتی شوێنەوار و حکوومەتی هەرێمیش جەخت لەسەر ئەو خاڵە بکاتەوە کە بۆچی لەو دە ساڵەی کارکردنی ئێوە لەگەڵ ڕاڵف سۆلکی ئەنجامەکان جیاوازن؟ بۆچی دەرئەنجامی ڕاڵف سۆلکی کە بە زۆر بە سادەیی بەو زروفە ناخۆشەی ئەو کاتی هەرێمی کوردستان کاری دەکرد دەرئەنجامەکانی باشترن لەو ئەنجامانەی کە ئێستا لەو دە ساڵەی کە ڕەنگە بڵێم ئەشکەوتی شانەدەر گونجاوترین و باشترین ئەشکەوتە لە ڕووی بواری ئەمنی و جوگرافی و ناوچەیی سروشتەکەشی کە لەبارە بۆ کارکردن بەو تەکنۆلۆژیا نوێنەی ئێستا کە لە وڵاتی ئێوە و لە هارڤاردیش کاری لەسەر دەکرێ ئەنجامەکان زۆر زۆر سادەترن لە ڕاڵف سۆلکی. Encamên wî ne çêtir in lê cuda ne. Wî di rûbereke fireh de kar kiriye. Me rûbereke pir biçûk kolandiye. Lê me gelek zanyarî û zanist bi dest xistine li ser ka Neandertal çawa jiyane, çawa mirine û toxmên wan çawa bûn. Loma bi rêya zanista şûnwarnasiya hemdem zanîneke me ya zaf dorfireh heye. Lewma ne rast e ku tu bibêjî wî gelek dîtiye û me hindik dîtiye yan me zêdetir dîtiye. Ev proseyeke zanistî ya nû ye û genetîka nû ye. ئایا ئەم ڕەنگی پێستەی کە هەڵبژێردراوە و دانراوە لەسەر کەللەسەرەکە هیچ بنەمایەکی زانستی هەیە؟ ڕاستی هەیکەلی دەموچاوەکە ناڵێم، بەڵام زۆر کەس ڕای وایە کەمتر لە مرۆڤی نیاندەرتاڵ دەچێ بەڵکو زیاتر لە American Native واتە ئەوەی کە بە هندێ سوورەکان ناسراوە ئەوڵێن لەوان دەچێ زیاتر. ئەوە خوێندکارانی بەشی زانکۆ لە کچ و کوڕ لێرەن هەموویان سەر دەلەقێنن و ئەڵێن بەڕاستی لە هندێ سوورەکان دەچێ. ئەمە عەشوائی ئەم ڕەنگی پێستە هەڵبژێردراوە یا بنەمایەکی زانستی هەیە؟ کە نراوە بە دەموچاوی شانەدەر زێتەوە. Em şûnwarzan di şikefta Şanederê de kar dikin û beşdarî modela rûyê wê nabin. Lê model bi sûdwergirtina tam ji zanîna hevçax hatiye çêkirin. Em bi rêya genetîka dizanin ku weke mînak li şikefteke Rûsyayê ku genetîk zaf baş mabûn, Em dikarin pir baş ji xwezaya por û çermên wan zanyariyan werdigirin. کەواتە ڕەنگی پێستیان وا بووە وەکو ئەوەی وەکو ئەوەی مۆدێڵەکە بووە ڕەنگی پێستی مرۆڤی شانەدەر؟ Bi dîtina min belgefîlmê biryareke pir baş da li ser ku ji aliyê reng, Çerm, por û nemaze li ser reftara wan çawa Neandertalan nîşan bide. Di belgefîlmê de jineke mirovê hişmend û jineke Neandertal tên dîtin ku behsa pirsgirikên têkiliyên xwe dikin ka gelo tundûtîj in an na. Em di belgefîlmê de dibînin ku têkilî tundûtîj e û jina hişmend xwarinê pêşkêşî wê dike. Çî ewan tundûtîjtir bûn? Ger tu li belgefîlmê binêrî, ev mirovê jîr wek Afrîqiyan nîşan dide. Welameke çi ye? Mihreban bûn ewan? بۆ نمونە بە پێی لێکۆڵینەوەیەک مرۆڤە نیاندەرتاڵەکانی ئۆکرانیا گۆشتی مرۆڤیان خواردووە، دێو ئاسا ژیاون، توندوتیژ بوون. تەنانەت ئەوەی لێیان بەجێ ماوە هەمووی پارچەی بچوک بچوکە، یەکتریان هەلا هەلا کردووە بە دان. ئایا کە لای لە کوردستان بە ساغی ئەدۆزرێنەوە دەلیلی ئەوەیە کە میهرەبان بوون؟ دەلیلی ئەوەیە کە کۆمەڵایەتی بوون؟ شکەفتا tu behsa wê dikî Krapina li Kroatyaya û dibe ku kesên hov jî tê de hebûbin. Na na pirsyarm کرد حوکمم نەیا بەڕێز بارکە پرسیارم کرد وەرگێڕەکەی هیوادارم. بەس ئەوەندە، ئایا میهرەبان بوون یا توندوتیژ؟ هۆڤیتی نایە واتەیا توندوتیژییێ. وەک di belgefîlmê de heye, dibe ku cureyekê rêzê li miriyên xwe girtibin. Li şikefta Şanederê hovîtî tune. Lê belgeyên me hene ku xelk hatine û miriyên xwe bi hişyarî veşartine û bi giyayan nuxmandine. Her wisa belgeyên me hene ku Neandertal nêzî miriyên xwe jiyane. Ev hatin şikeftê û dibe ku çend hefteyan tê de jiyabin. جگە لە کوردستان لە هیچ شوێنێکی تر ئاوا نێژراون بە گوڵەوە؟ نا، me nedîtiye. Lê yek ji tiştên ku me li vir dît û kêmpeyda ye ew e ku Bi şûştina xweliyê me dît ku giyayên şewitî mane ku wan xwariye. Di şikefta Şanederê de me dît ku wan agir kontrol kiriye. Dexl û dan û giya kom kirine û kirine cureyekî hevîr û kevir di agir de germ kirine û ev tişt weke xwarin pijandine. Li dora êgir rûniştine û bi hev re xwarine. Ev vedîtineke nû ye, giring e. Ji ber ku berê dihate fikirkirin ku Neandertal xwedî çandeke hindik in. Lê tiştê ku em li Şanederê dibînin, Ew e ku ew li dora agir kom bûne û bi hev re xwarine. Lap mîna me. Xwarin çand e. Ev mînakeke bo pirsa ku te pirsî. Me zêde yan kêm dîtiye. Ev mînakek e ku zanista hemdem tiştên bi tevahî nû li ser avayê Neandertalan nîşan dide. Lêkolîna me mîkroskopî û hûrbîn e. Loma ne rast e ku tu bêjî me gelek dîtiye yan Profesor Silûkî. کەواتە ئەوەی کە تیمەکەی ئێوە کەشفی کردووە، خستووەتێ ڕوو، دۆزییەوە، ئەوەیە کە مرۆڤی شانەدەر جۆرە شارستانیەکی تایبەتی خۆیان هەبووە، بەڵکو دێو نەبوون، پەیوەندی کۆمەڵایەتیان هەبووە، ڕەنگە هاوسەرگیریشیان کردبێ، ڕەنگە لە ڕووی تیۆلۆژی و خوداناسی و ئایینناسییەوە بیریان لە دروستبوونی گەردوون و خوداش کردبێتەوە. Tiştê ku me li Şanederê û cihên din ên Neandertal li cîhanê vedîtiye ew e ku zêdetir ji ya ku me zanîbû çanda wan hebû. Vê ji vedîtina silûkî dest pê kir ku gul li ser miriyên xwe danîne û belgeya yekem Neandertalê bû ku birîndar bû. Neandertalekani tir çi ye? گرنگترین جیاوازی کە ئێوەی شۆک کرد لە نێوان مرۆڤی شانەدەر لەگەڵ نیاندەرتاڵی وڵاتانی تر چییە لە ڕووی شارستانیەوە؟ نیاندەرتال وەک مە بوون و ne wek me bûn. Her wisa bo mirovên hişmend ên ku li Şanederê jiyane belgeyên me pir in. Em nabêjin ku Neandertalên Şanederê ji Neandertalên derên din cihê ne. Em dibêjin ku ev belgeyên zanistî ku li ba me hene, belgeyên zêdetir didin me li ser ku Neandertal çawa jiyane û di warê çandî de çawa jiyane. Em nabêjin ku cihê ne û ji yên din yên cîhanê çêtir bûne. لە هیچ شوێنێکی تر گوڵ لەگەڵ تەرمەکان دۆزراوەتەوە یا ئەمە تایبەتمەندی مرۆڤی شانەیارە؟ جگە لە شانەدەر گوڵ بە ئاسەوارەکانەوە دۆزراوەتەوە. Veşartina bi gulan tiştekî kem peyda ye. Her tim veşartina bi gulan cihê gotûbêjê bû û gelek şûnwarzan jê bawer nakin. Bi nerîna wan gul li ser terman nehatine veşartin û bi rêya giyaneweran hatine guhestin. Loma ji sala 1960 ve gelek gengeşe li ser heye. Me jî di vê demê de lêkolînek weşand û em dibêjin ku Bi nerîna me dibe ku gul li ser terman nehatibin danîn, weke ku Silûkî difikirî. Lê bi dîtina me hin giya li ser hemî laşan hatine danîn. Dibe ku bi sedema ku ji ajelan dûrî wan bixin. Loma Veşartina bi gulan ne rastiyeke zanistî ye. Lê me vedîtiye ku ew li miriyên xwe difikirîne û bi hişyarî veşartine. Bi heman avayî veşartine û serê wan ber bi paşiya şikeftê ye. Gelek tişt hene nîşan didin ku mirî parçeyek ji çanda wan bûn. Loma nabe em wiha bifikirin ku veşartina bi gulan tiştekî taybet e. ئایا هیچ شتێک لە خەڵکی کوردستان و جیهان شاردراوەتەوە؟ دۆزینەوەی گرنگتر لە دەموچاوەکە هەیە؟ Em herdem tiştên nû dibînin û lêkolînên zanistî dinivîsînin. Proseya zanistî ew e ku tu lêkolînê binivîsî û paşê ji aliyê saziyên navdewletî ve bê testkirin û sererastkirin. Loma em di vê proseya şûnwarzaniyê ya nû de ne ku lêkolînan ji jornalên bilind re binivîsînin. Mînakek ji tiştên ku me dît ku hîn di proseya belavkirina di lêkolînê de ye ev e ku me qepaxelî pir biçûk dîtiye ku di nav لەگەڵ ئەم دەموچاوەی شانەدەرزێتە ئەمە پرسیارێکی زۆر گرنگە. هیچ شتێکی گرنگتر لە دەموچاوەکەتان دۆزیوەتەوە و ڕاتان نەگەیاندبێ بە ئاگاداری حکوومەتی هەرێمی کوردستان؟ ت کەسی و لە ت دەرێ چەرمێ نیاندرتاڵ نەدیتیە. هیچ شتێکی تر کەشف کراوە، دۆزراوەتەوە لەگەڵ شانەدەر زێددا هاوزەمان، بەڵام ناتانەوێ بە ڕای گشتی بڵێن؟ نا. شوونوارناسی و زانستا هەمدەم بە تevlîbûna hemûyan e. Tiştekî veşartî nahêle. Ez dixwazim zelal bikim ku me qepaxelî pir biçûk dîtiye ku quleke biçûk tê de ye û alava xweparastinê ye. Şûnwarnasan li Afrîkayê qepax dîtine ku mirovê hişmend berî 18,000 salan wek alava xweparastinê bi kar aniye. لێرە پێشبینییەکەی دوای دوای پرسیارەکەی. û berî 80,000 salî jî li Mexribê. Alava xweparastinê ya piştî serdema Neandertal hebû. Çima ev giring e? Çimkî ev wek çandeke hêmaya mirovê hemdem tê dîtin. Vêga ev lêkolîn tê serrastkirin. دەست خۆش بەڕێز بارکەر. با بچمە لای کاک سۆران وابزانم کۆمێنتی هە. خۆی دوو بابەتمان باس کرد گرنگ بوو هەردووکیمان تەواو نەکرد بابەتی ناوەکە لێرەوە بڵین پرسیارەکە ئاڕاستەی ئەوان بوو چکە پەیوەست نەبوو لێرەوە ڕوونکردنێرا بەڵام لای پرۆفیسۆر بارکەرەوە وەڵامی نەبوو دووهەم بابەتی دزی شوێنەوار لای من زۆر گرنگە ئەمشەو باسی بکەین نازانم ئێستا باسی بکەین یا دوایەوەی لەگەڵ پرۆفیسۆر گرایم چونکە من ئاگادارم page هەیە بە کراوەیی ئەیبینیت خەڵک دزیەکە هەم ینی ئاوا شوێنەوار دانێن وێنە دانێن ئامێری ئامێری گەڕان بە ئاشکرا ئەم page انە هەیە من لام سەیرە کە تاکو ئێستا ناتوانرێ یەنی ئەونە ئاشکرا بێ ئەونە ئاسان بێ خەڵک ئەنوسێ لەسەری ئەوم دۆزیوەتەوە ئەم شوێنە چۆنە ئەمە چۆن فرۆشم بەڵێ من من ئەتوانم page ەکە پیشانمە دوایی من بەیەکەوە پیشان تێم یەنی ئەمە هەیە ئایا ئەکرێ جام بۆ نامێ لە بابەتەکە ئەمێ بزانم ئایا ئەوە بخەینە دواتر ئەو بابەتی دزیە چونکە گرنگە. ئەوە من حەزەکەم سوود لە دانیشتنەکەمان ببینین لەگەڵ بارکەر جگە لەوەی با بینەوە سەر ناوەکە وەڵامت باتەوە باشە وەڵام جگە لەوە تۆ ئەڵێی ناو ناوەکە زۆر گرنگە لای من پرسیارەکە بە دیاریکراوی ئاڕاستەی خۆی بکە. ئا من جاری تر ئەوە ئەڵێمەوە ئەو ناوەی کە نانراوە شانی دەرزێت ئایا بە هەمانگی بووە؟ من تێگەم هەموو ناونانێ ڕەهەندی زانستی هەیە بەڵام ڕەهەندێکی نیشتیمانیش هەیە ئەم پارچەیە هی سەرخاکی کوردستانە ئەبوایە بە بۆچوونی من ئەبوایە هەماهەنگی بکرایە لەو ناونانە جا بزانم کۆمێنتی ئەو چیە من حەزەکەم لە داهاتووە لە داهاتووە ئەوە بە زۆر بە جدی وەربگرن. Me ji ber sedemên zanistî navê wê kir Şaneder Zêd. Çimkî Şaneder bo Kurdistanê giring e û civaka zanistî ya navdewletî niha bi saya wê belgefîlmê bêhtir li Kurdistanê dinêre. Em di çarçoveya vê cîhana zanistî de kar dikin. Her tiştê em lêkolîn dikin diçe Brîtanyayê û li wir jî lê dikolin û vedigere. Ew ne şûnwara min e û ne şûnwara Cambridge e. Şûnwara Kurdistanê ye. Ji bo lêkolînên zanistî diçe derên din û vedigere. Ev nav bi tîpa Z ji ber sedemên zanistî ye ku niha hemî zana dipejirînin. بەپێی ئەو contract ەی لەگەڵ حکومەتی هەرێم هەتانە. پرسیارەکەی سۆران حەمەڕەش ئەوەیە بەپێی contract ەکە کورد. ڕۆڵی هەیە تیمی کوردی، تیمی زانستی کوردی لە ناونان، لە کنە و پشکنین، کۆنتراکتەکەشتان لەگەڵ حکوومەت چۆنە، ئەگەر کەلوپەلێک، ئەگەر کەللەسەرێک، ئەگەر جەستەیەک، ئەگەر مستیلەیەک، ئەگەر پۆشاکێک دۆزرایەوە دوای لێکۆڵینەوە بگەڕێنرێتەوە بۆ مۆزەخانەی کوردستان، لە کۆنتراکتی فەرمیتانا ئەمە هەیە؟ بێگومان. لە گرێبەستەکان نووسراوە نابێ هیچ زانیاریەک بڵاو بکرێتەوە لەلایەن تیمەکان ئیلا بە ڕەزامەندی بەڕێوبەراتی مەعنی یان بەڕێوبەراتی گشتی نەبێ کەواتە و ئەو لە یاساش کۆنتراکتە هەیە لە لە یاساکە هەموویان سابتە دەبێ. ئاخر من باسی یاسا ناکەم تۆ خۆت ئەو یاسادانەرەکەی ئەڵێی گرێبەستەکان یاسا جێبەجێ ناکرێ نا لەو بۆیە منت گرێبەستانەی قەلەق کردووە ها؟ لەو گرێبەستانەی کە لەگەڵیشان دەکرێ تۆ خاڵێک گرێبەستەکەت نووسراوە دیوە؟ بەڵێ بەڵێ خاڵێک دەنووسرێ لە هەموو گرێبەستەکان نابێت سەربەخۆ هیچ زانیارێ بڵاو کەنەوە. دەست خۆش دەست خۆش ئەوە گرنگە کە دەست خۆش بەڕێز بارکەر ئەمەوێ خواحافیزی لە جەنابت بکەم لەبەرەی زۆر زۆر ماندووم کردی بەڕاستی ئێمە لە کوردستان زۆر دڵمان بە توێژینەوەکە و کنە و پشکنینەکان و دۆزینەوەکانی ئێوە خۆشە. سوپاس بۆ بوونتان وەکو زانستخوازان، وەکو گەورە پرۆفیسۆرێکی جیهانی کە سەرۆکایەتی ئەو تیمەت کردووە، دەستخۆشیت لێکەین. سوپاسیش کە لەگەڵمان بووی. کارەکەتان نەک بەس بۆ ئێمەی کورد، بۆ مرۆڤایەتی کارێکی مەزن و گەورە بوو. Erê, ez hevnerînim ku li Herêma Kurdistanê bi başî pere ji şûnwarnasiyê re nayê veqetandin. Şûnwarzan di rewşeke dijwar de dijîn. Ez û Rêveberê Giştî yê Şûnwarên Herêma Kurdistanê hêvîdar in ku ev belgefîlm Nav di civanên Kurd bide ku berî bidin şûnwarnasiyê. Baştirîn tişt bo siberoja şûnwarnasiya Kurdî ew e ku ciwan û kesên diçin zanîngehan ne tenê li jimêryarî, bazirganî, pîşesazî û endazyariyê bifikirin, lê bixwazin şûnwarnasiyê bixwînin. Çimkî dikarin di vê belgefîlmê de bibînin ku şûnwarnasî çiqas giring e û çiqasî pîşeyeke genc e. Bi nerîna min ev hêviya me ye. A rast. Ku ev bernameya we heye. Baş e. Spas. قوربانت دووبارە دەست خۆش کاک بارکەری خۆشەویست زۆر زۆر سپاست دەکەم.